Dîsa dîsa cerîme, dîsa cînayet. Hela binêre xanî ser avê maye, av kişandiye, seqef binêre. Erê. Dîwar gî av kişandine, gî diweşe mînî berf bibare binêre. Hele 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 hele. Eywa. Ava jî hilweşiya ye. Milet dîsa ji xwe re bêton kirine. Va qatê didiyan e. Ez ê niha sebeba hilweşandinê jî ji we re bêjim çawa ev xaniya yê av kişandiye çawa bûye ku hatiye hetanî gihîştiye vî halî. Erê tenê ne vir wekî din jî kanin binêrin eva xurfe odake eva oda Normalde oda ruşkandinê bûye, însan lê rû diniştin, televizyona wan jî li vê alî bûye. Erê. Eva bala we dikişîne, eva tiştek di vir de mîne eva lekakê tiştek jor de lê ketiye ne? Hûn dibînin? Herê, halo. Mine, mine, mine. Ev qulikek çawa vebûye di vir de ne? Ev hesingî xwar bûye. Di hemamê de jî wanî bûye, hemam çêkirine, bêton kirine. Eva hîn bêton nekirine. Hemam hîn mezin bû, şikandina hemamê hîn mezin bû. Kesê ku li Rojava jiyan kiriye, yanî li Rojava kesên ku li Rojava yaşamış dibin jiyan dikin, ez bawer im zanin çi bûye. Ez bawer im ku zanin Ew kesên ku li ser navê dîn, li ser navê îslamiyetê digotin Allahu Ekber, top davêtin, sarix davêtin, hewan davêtin, ji bo zarok bimirin, dayik bimirin, jin bimirin, milet qetil bikin. Êrîşa Kobanê dikirin bi topan, bi tanqan, bi silhê giran. Avana jî Derbeyên ew kesên li ser navê dîn, li ser navê îslamiyetê digotin Allahu Ekber, êrîşî milet dikir, ewha xaniyê milet xerabe kirine. Elbet xaniyê milet xerabe bû gelek hilweşiya. Erê. Lê belê me jî pê li serê wan kir. Me jî pê li serê wan kir, pê li serê wan kir, me serê wan di binê solê zer de hiştin. Me serê wan di binê meqabê zer de perçiqandin. Me jî dinya ji wan re nehişt. Lê belê heyfa serê çûyî ku evqas hevalên me jî şehîd ketin. Ê ji bona welatekî hêjayî merî şehîd bikeve em çi bikin? Ji te DAIŞ êrîşê Kobanê kiriye, dema êrîşê Kobanê kiriye bi hezaran xanî xerabe kirin, jê yek jê ev xanî ye. Gelek di ser xêndî de çend ciya wiha hilweşandine. Milet ji xwe re dûsa bêton kirine piştî ku aramî çêbû, piştî berxwedana YPG û YPJ'ê li herêmê aramî çêbû, xweşî çêbû, milet hinek rehetî xwe dî, milet hêdî hêdî xaniyê xwe çêdikin dîda. Erê. Xaniyê xwe çêdikin ama feqîra çawa çêbikin? Dema ku êrîş bi ser bajêr de hatiye ev her saruxek avêtine, topê hewanê avêtine, bi tangan davêtin. Di ku de lê ketiye keblê kerebê yanî keblê elektrîkê ji perçe kirine borî morî wîkî Ji hev de xistine nav bêton de. Tenê kehrebê yanî elektrîkê zirar nediye, avê jî zirareke mezin diye. Tesîsatê avê, tevlîdatê avê borî tevahî gêş derizîne, şikestîne. Ji bo wê milet zirareke mezin diye. Kesên ku vedigerin xaniyê xwe mecbûr dimînin. Temdîdatê avê, tesîsatê avê ji niv de çê bikin. Îşte va jî eserê DAIŞ'ê ye, va jî eserê El Qaîdê ye, va jî eserê eserê ku ew kesên ku Erdogan jê re digotin digotin zarokê li xurbetiyê mane. Yanê jê re nedigot DAIŞ. Digot zarokên li xurbetiyê mane. Torinê wî ne, DAIŞ torinê Erdoxê ne. Erdogan heta nû ku DAIŞ çêkir gelekî zehmetî kişand. Erê ji bo ku Kurda bikuje qetil bike, tune bike. Erê. İşte ev ava jî ev kişandina avê ev xanî wiha perîşan bûye. Boriya avê gî li jor teqiyayîne milet dema ku ketin xênî av berda ji xwe re bîdonê xanê avê çêkirin, xezanê avê çêkirin av berdanê ku dike ji xwe re tevî ku xanî xerabeyê jî xwestin tê de îdare bikin. Lê belê xartimê avê gi teqiyayîne boriya avê gi derizîne di nav diwêr de ne jî mudaxale jî nabe. Ewha xanî perîşan bûne. Em ê niha çi bikin? Em ê temdîdatên nû çêbikin yanî tesîsatên nû em ê çêbikin ê kevin lexw bikin, îptal bikin ê nû bikişînin. Ev kesê ku wiha malê milet xerabe kirine xwe zatî ji wan re nema me jî pêla serê wan kir û înşellah wê her dem Serkeftin ya gelê Kurd be. Serkeftin ya keç û xortê Kurd be. İşte xanî milet wiha xerabe kirine, perîşan kirine. Herê ava jî eserê avê ye ji ber ku gider borî avê derizîne xanî perîşan bûye. Em ê tesîsatê kevin lexw bikin, îptal bikin. Em ê Ê nû çê bikin. Min ê re eva ode ye, eva ode ye di jor de hewan lê ketiye. Ode giş qul kiriye. Xurfe. Qul kiriye, perçe kiriye. Miletê feqîr Bi du qurişa dişixule wî jî tê he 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 pêş xwe re xênî îdare dike çê dike. Dewsa oda ki dijî dîsa bi vî şeklî binêre ev oda tevahî xerabe bûye. Milet dîsa qalib girê da nivde da dîsa bêton kir ê ku hinek hene çê nabin hinek hene jî îdare dibe. Kehrebe yanî elektrîk elektrîk Tiştek ser tişkî nemabû. Me niha vê xistiye ema min çawa vê xist? Eva keblên xwe, tiştên xwe tiştek tê de nehiştibû. Eva kem levlenekî mîna hev kiribûn. Ew zalimê zalim bêwezarok dikuştin, milet dikuştin. Lê we ji va kevir û darana çi dixwestin? We ji xaniyê çi dixwestin? Tiştek ser tiştekî nehiştine. Mîxê dîwara dîsa giş hev dixistine. Mîx dîwara de nehiştine. Seramîkê milet jî giş şikandine. Hela binêre, tiştek nehiştine. Bê hûn ji seramîka çi dixwazin, ji kevira çi dixwazin. Erê. Eva elektrîk ku navê ketiye teqrîben nîvro da, hîro nîvro ye ez hatim, piştî nîvro ez hatim. Heta na lê dişixulim ancak Me du ode, du ode, sê ode vêxistin, metfax vêxist, balkonek dudu vêxist. Hîn ê dina jî mane em ê sibe de dewam bikin. Piştî biqede em ê ji avê dewam bikin. Temdîdatê avê em ê ji çêkin. Evo jî wanê hinekê kevn me derxistine, em ê jî nuh siwar dikin, ê giş şikestîne ji wan re nebûne nebirine. Ku ji wan re bibiya vane jî nediştin. Giş perçe kirin avêtine. Eva text mext tenê mane hiştine, vane jî ji wan re bibiya ew ê ev jî bibirane gimîne hev bikirane. Erê hûn dibînin? Hûn dibînin eserê DAIŞ'ê, hûn dibînin eserê El Qaîdê, hûn dibînin eserê eserê zarokê Erdogan. Zarokê Erdogan wiha xaniyê milet bi ser milet de xera kirin. Erê. Va age eserê Kerdogan e. Ava DAIŞ ku wanî kiriye, IŞID wanî kiriye, El Qaîdê wiha kiriye. El Qaîde DAIŞ ew DAIŞê ku ew DAIŞê ku Erdogan pere dişand jê re silah didanê, perwerde dikirin, eğîtîm dikirin, jê re dua dikirin. İşte wî DAIŞî xaniyê milet wiha ser milet de xerabe kiriye. Hevqasa zarok kuştin têrê nekir, xaniyê milet jî xerabe kir. Erê em ên çi bêjin? A hûn dibînin a miletê feqîr perîşan bûye a kerebê nû ve çêdike temdîdatê kehrebê elektrîkê nûv de çêdike temdîdatê avê dîsa nûvde de çêdike elbet wê zehmetî bibe em ê çêkin çi gerek be em ê bikin em kanin bajarekî giştî kom nûvde de jî çêkin em kanin kobaniyekî. Ji vê Kobanî mestir çêkin. Lê belê ev qas hevalên me, ev qas xwişk û birayên me şehîd ketin. Em nika wan şûnda vegerîne, ew ne şûnda venagerin, ema di dilê me de jiyan dikin. Em li ser şopa wan dimeşin. Tekoşîn berdewam e. Hûn dibînin hîn ji we re çi bêjim? Hîn, hîn. Erê. Li xwe baş binerin. Serkeftin ji bo gelê Kurd û Kurdistanê. Ez Abucan. Bavê Can. Yanê Mealim Abucan. Mealimê Temdîdatê Sihiyê û Kehrebê li bajarê Kobanê, Rojavayê Kurdistanê, Herêma Firatê, bajarê Kobanê û navçeyên yên girêdayên Kobanê, derdorên Kobanê, temdîdatê ke avê û yê kehrebê, tesîsatê kehrebê û avê temdîdatê wê çêdikin. Em dikarin ji we re jî alîkar bin. Eger tiştekî wiha wekî dê înşellah wê tune be ema şayet bi vî rengî çêlikê kerdoxên ku hûn jî bi vî rengî mexdûr kiribin hûn dikarin bi me re têkiliyê xwe deynin em dikarin ji we re jî alîkar bin. Me çawa di şer de destê xwe da destê hev ber xwe da, em ê di avakirina bajêr de jî destê xwe bidin destê hev û bajarê xwe xweşik bikin û niv da çê bikin. Elbet ev xaniya ke em çê dikin, belkî însan niha hinekê temaşe dikin, niha dibêje Abûcan te çi kir? Tu kerebê xaniyekî çê dike, Te deh deqa vîdyo çêkiriye. Hinekê nizanibe te bajarek çêkiriye. Me bajarek jî çêkir. Me welatek jî çêkir û em ê hîn jî çêbikin. Ji bo wî çi gerek bi em dikin û hîn jî çi gerek bi em ê bikin. Ji bo welatê me em çi bikin hindik e. Ji bo welatê xwe meriv canê xwe jî bide hêja ye. Ava eserê DAIŞ'ê ye, eserê El Qaîdê ye, eserê Çêlikê Erdogan e. Çêlikê Erdogan zarokê milet kuştin, xaniyê milet jî xerabe kirine. A hûn dibînin, a hûn dibînin, hûn dibînin û hinek hene dibînin. Elbet çawa canê me dêşe, canê wan jî dêşe. Gelek zora wan dihre. Hinek ji belkî vî vîdeoyî bibîne tew qet xema wan jî neke. Heşa çawa bêjim yanî. Nabêje ava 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 zalimê zalimê Erdogan ava zarokê milet gî kuştin xaniyê milet xerabe kir ji miletê me çi dixwaze. Hinek dibêjin zora hineka dere lê hinek jî pozê wan naşewite naşewite. Çavê xwe pan dikin. Çavê xwe nexel dikin, guhê xwe pêl dikin, xwe bênamûs dikin, dengê xwe nakin. Yaw tu Kurd î Kurd, Kurd bênamûs mebe, bi qewmê xwe re be, miletê xwe re be. Kî kînga dengê xwe rakî, kî kînga dengê xwe derxî, kî kînga ji tiştekî re bibe. Dike kînga ji qazmakê re bibe dox, kî kînga ji qazmakê re bibe sap. Kî kînga ji tiştekî re bibe xwe ji bo çi dihêlî? Welatê te, miletê te ev qas zehmetiyê de be, tu jî jê re bêdeng bî. Dibe li xwe baş binerin, serkeftin ji bo we hemiya. Ez ê jî biçim. Şev çûye, dereng e. Adê li xwe baş binerin. Bimîne xêr û xweşiyê de. Silav û rêz.